Bel temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê eşîra Qeşîra gundê Giremozê em dikin. Çend gotinên dayik û xwişk û birayê xwe em ê bisînîn û kerem kin em hev re kolanên Giremozê bigerê, bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bin. Birayê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Necman e. Birayê Necman hûn kî miletî tu xwe bidî naskirin? Qeşûran e bira. Bêje Qeşûra dibe Ertûşî ne ya tu ji me re behsê bikî yanî? Min Ertûşî e. Ertûşî çend bavî in? Ertûşî 12 bavî. Tê biko ji me re bêj mirî yên yên. E. Yên tê bîra te. Ev e Jîrîkî ne, ev e Qeşûra ne, ev e Gewda ne, Mamxira ne, Gewda ne. Ev e ne. Ev e te sê gotin hê heft mane. Heftên me nizan yê dikîşk. Ne waya? Ne. Mamxira ne. Mamxira ne e. Giravyan e. Giravyan e. E, ev e ne. Hûn vê de miletê qeşîra ne. Jiyana hewe ser çi ye? Hûn çawa jiyan dikin? Vê gavê çi şol çi emel nîne. Ebe çi gendan nîne. Çi şol nîne. Heywan bû. Heywan jî em êdî xudan nakin. Berê hewe çawa jiyan dikirin hûn? Berê ser heywanî bû. Em çona zozan û mitan neve. Heye jiyana me ser heywanî. Hûn çi kî ji zozanê? Meydanî, meydan belek. Yanî vê de navên wa zozana tê biko ji me re bijîn. Navê hemî. Ez meydan belekê dizanim. E. Ya me meydan bû. Ya hûn bes çi meydanê? Em çûne meydan. Îro jiyan çawa dimeşi mesela? Îro îro çok zor e. Îro gelek zor e. Çi şol nîne, çi emel nîne, çi gendan û şol nîne. Ma em jî milet axlibê ço Stenbolê. Wê ço şarê Tirkî. Çi şol li vêrê nîne. Gênc û filan hemiyê ço. Belkî ve saetê tê heye em hatîne va gund me tu kes nerî ne tu bî. Rast. Me got vê gundê bar kiriye ev kî va çûne. Min nivistîne. Kêmên may. Hîç xew ra nebîne. Hîç xew re nabûne. Ez zanim me tu tenê dîtî yanî. Me qey gunda tu birayê Necman tenê heye. Kes bi gunda nîne baş qe. Wala wê teyn bisin nivistîne. Bila tu sax bî birayê Necman. Tê kî va biçe holî? Ez ê çi min dara bar kim trektirî. Dara. Ez vê evê jîrîne. Yani îro karê te zehf e. He karê. Tu tenê wan heval jî. Wala heval min ê tey. Xwe ew kî dêne? Ha ha dêne jî. Wala ve yek dijî heve jî li hat. Ha yek dijî heve ya. Eh eh wala ez jî. Ev karkerê te ye an? Ev jî mirovê min e. Ê de bila tu sax bî, tu her hebî û bimînî xêr û xweşî de. Ê wala gelek memnûn. Xwedê jî bisînî. Bira tu xêr hatî. Bira Xwedê em gundiya digerên. Em gundiya digerên em kes nabînî. Merhaba, hûn çawa ne? Baş e? Serçava. Memnun her sax be. Xêr hat serçava. Memnun seyda. Halê te, keyfa te? Elhamdülillah hûn sax bin gelek memnun. Gelek te min. Em nêva gund keborê va em hatine em digerê. Me birayê Necman tu nedît. Me tu kes nedît bêdê. Hûn ji xew ranebîne ev e saet saet 10 e hîç kes ranebî. Zamanê berê heywan hebû. Belê bira. Wextê heywan hebû saet şeşê radbûn alfê heywanî nimand û bil dûn ha dayê li ber derê gova dayê. Vî zamanî heywan nemaye. Vêga me mî efendî ne xewin heta saet 10ê 11 12 Xwedê Xwedê narabin hêdî milet. Camiyekî wekî Necman bêtin ho sehayê ho zokî kes jî narabî erê wallahi. Necman ev saet 10 hîç dil xwe de zû rabî. E e Necmanê zû rabû belê. Erê Wê dî tu çi karê dikî jiyan çawa dimeşî gundê Giremûsê? Zeyda min jiya me Geremûsê ev e 106 sal e Mesîhî ser vî gundî çûn. 106 sal e ev dêre kilîse hêlayî çûn. Navê vê kilîsê tê bikoş me re bijî. Navê wê çi ye? Xwedê navê wê dêra Geremûsê ye. Ha kilîsa Mesîhiya bî ha mizgefta me bî çi ferqî nîne. Hiç ferq nake yani. Malê Xwedê ne. Her du jî cihê îbadetê ne. Cihê îbadetê ne îbadetê lê dikin. Hevê gavê mesela Xwedanê vê dêrê wê tena li Kurdistana Başûr Minê dîtin ji camê re. Eynî eva mala wî li vêrê bi kawlê me ve ye. Zeviya pişta dêrê li vêrê ew zeviya min e. We hemî nivîs. Zaxo ew dimîne an dihokê? Belê Zaxo dimînin. Yên dijî li Ewropa ne miheqeq kesin. Bê sivên mînin. Şidê? Bêsivê. Belê. Carna havîna tên dema dibi betlane tên vada yanî tehtîlê. Cana tên, cana têne vêrê fotoğrafê dêrê dikêşin û çi nebe. Belê. Wekî di jiyana me li vêrê hema ji bê da bîrahê me tê emê me mesela 55 sal e ji vî gundî ye mezin bûy me me heyata xwe borandiye. Vî memleketî berê me pas xwe dakin. Pişta vî çiyayê berê be zozanê me meydan. Navê wî çiyayê çi bî? Ev çiyayê bînê Gilalte. Gilalte. Berê ve mijûliye. Şûrê ve çî teqîbê dike meydana beleke. Meydana bele babên me çone wêrê pas xwe dahanê dikir em biçû bûn min gel çone we dît be pazî bûn em jî. Xwezga wa roja. Di heyva man el wêrî piştî dagerana me han ne digote serê gelî û kanî spiyê han ne wêrê gundî kînê xwe li gundî vedan. Ev zevî hemî birinc bûn, germoy bûn, dexil bûn, ribase bûn. Heyata xwe hingê me vî tiştî bûan. Wê tarîxê jî ev hidûde jî vekirî bû çon mesela pêxwana xwe, penî û jajê xwe, gûzê xwe yê vî gundî dibêne Êraqê van gundê bi ewa ya. Firotin bo eyalê xwe dana birinc û tişt û erzaq dîna di nav eyalê xwe ta biharê. Yanî wê tarîxê neçon torbekî ayî 20 kêlo bikirin. Hingê de çin 15 torbê te ayî 50 kêlo, 20 torbê te ayî 50 deyna ser stêrkê ta biharê. Heyata we bû wê tarîxê. Zaten hingê şeş meha rê dihatan girtin. Berf bî, baran bî, ne weye? Nebûn, cihat nebûn, çi tişt nebû, elektrîk nebû. Yani haziya şeş meha dikirin erzaqa xwe. Xanî xwe ve têhda bihaya te dîna ronik bû ve belê bû ve reşî ve. Deşt û zozan çil, çiya mêrg û kaniyên Botanê her dem em digerên. Jiyana miletê me, nêrînên wa, jiyana berê çend pirs em dikîn û ev pêşwaziya hûn didî me jî em gelî keyfxweşê hewe ne. Gelay memnûn em jî sopasiya hewe dikin hûn jî gelek bi xêr hatin ser serê me hatin ser çavê me hatin. Navê te bi xêr? Navê min Zimeyra ne bira. Xwişka Zimeyra tu çawa yî? Tu baş î şive? Xwe razî bira ser serê min gela bi xêr hatin ser çava. Spas. Tu her dem vê gundê de yî an tu ji gundê dî hatî vê derê? Bira em yê li vî gundî zaten em xelkê vî gundî ne. Bes em çûbûn eve berî 10 saleke ho em çûbûne Zaxo. Ama ev sale em ê hatîn em di biçûkê xwe me ikîzê têne bi tinê ne me meytebê. Xwedê ji ber em ev sale em ê li vê zivistanê. Vê de xweştir e an Zaxo? Xwedê bira zaten gundê me vî şêmî dera xweştir e bes jiyana me vê gavê ya li Zaxo biçûkên me lê bi xwe şol dikin. Em jî me bi Xwedê me. Tu ji te re rehetir e mesela tu bixwazî tu gundê Giremûzê yî tu caran jî biçî Zaxo yanî. Xwedê benê gela xweş e malekê me ya li vêrê yeka li Zaxo. Xwedê Teala hezar mala bixe nasîb hî pêtir hûn hemî dera jiyan bikî. Wey dî hûn bihara çîn zozanên xwe hûn naçîn zozanan. Xwedê bira çend ketekî çî te zozana bes em xwe xwedê min xwe zozan nedîtîne jî rastî e neçoymê erê. Bijî biraya Îsa vê meha biharê bira te bi meydan belekî. Xwedê eke Xwedê hez ket bira em ê çi. Îsa jî guhê xwe dide me zane em eve me rendawa xwe stand em biçîn zozana ne? Aynen erê wallah tu rast dibî bira. Wê de jî xweş e yanî pancar hene, helizin, sîrîgin, sûryazin yanî ez nizanim tu hiş wa geya dikî ane lê heqeten jî gelek xweş e. Hemî giya dikin birarê Xwedê em hemî tînin em hecê dikin em dixwin. Baxçê te vê de jî xweş e mesela çi dar te am te hene vê de wane hemî çi yên? Dar me sêvê teyn û xoxin û hilûkin û erê Xwedê Baxçê te gelek xweş e wala temaşevanên ji hûn baxçê xwişka min dibînî. Yani heqeten jî gelek xweş e. Tu payîzê hatî belê tu vê gavê darbarê ew bûyî. Rast e. Her demsal yê xwe bare bike botan xwezaya xwe, spehîtaya xwe, kanî û robarên xwe, deşt û zozanên xwe her demsal yê xwe xwezayê xweştir û spehîtir heye yani. Erê bi Xwedê bira benê gelek gund dixweş in û kanî wewên me gelek dixweş in û em gelek yani millet gundê me xweştir in ji me şemî e da. Welatê Botanê ji hemî herêmên dinyayê şîrîn. Erê Quranê welatê me gelek şîrîn e, gelek xweş e bira kaçik. Êdî bila tu sax bî, tu bibînî xêr û xweşî de û Xwedê rehetiyê bide hewe. Ser serê me hatin em gelek pana hewe yani xweş in, keyf. Xweşin. Saxbî spasî te çi bibînî xêr xweş. Xwe dişte razî bira ser serê min xêr biçin ser çavê. Navê te? Saleh. Birê Saleh tu çawa yî tu baş î inşallah? Baş Allah heval tu çawa nî baş î? Birê Saleh em nêva gund gerê me tu kes nedît tu nigo ji xew rabî sankî an e? Belê wala ez nû ji xew rabûm gund hêcî nivistîye. Rast e wala. Em nîr wehî xew dane milat. Niza Fadima gundî me ne. Bawer bike gundên Nîreh girêdayê Quleban siba saet pêncir şeşir radibin çin ser îşê xwe lê gundê Giremûzê dehe yazdeh radibin. Belê wala belê wala weye. Tu çi karê dikî tu çi îşê dikî wilî? Wala ez diçime mektebê lîsê ez. Serketin ji te re. Tu kû dê dixwînî? Ez Lemûnê wala. Lîse vê de heye ne? Erê wala. Serketin ji te re. Mekteb çawa xweş e nexweş e? Wala mekteba xweş e baş e. Em jî dixwînin bine meslek sahîbî. Serketin ji te re tu herdem xêr û xweşî de bî. Wey di rojên te gund de çawa dibûye? Baş e wala ma şohl dikin ber biznî boxe şohl dikin hema. Tu çi şolê dikî? Ma hay babe xwe dikim çime ber biznî hema ho. Heme îşê karê malê malê tu dikî yan? Erê wala. Bila Xwedê quwetê bide û serketin ji te re. Xwedê ji te razî bîtin. Navê te bi xêr? Rûken. Rûken. Me em şî bi hatî, me fekî welê rûken dikene. Min got ev holê rûken çi ye ki em fetî navê te jî rûken e. Wê tu her hebî ez çavê rûken maçî dike. Tu çi dikî, tu çawa nî? Baş im. Tu çi mekteba, tu naçî? Ez çûme mektebe. Tu dersê xwe de zîrek î an? Eya zîrek im. Nema ye. Tên hû kî va biçe tê biçîne hevalê xwe holê an? Min fehm nekir. Tê biçî kû dê niho? Tê kû ve biçî? Ha. Erê. Ez biçime malê yenga xwe. Tê biçî çi bikî? Tê tê biçî ji xwe re tê biçî tiştê bibînî, tê biçîne hevalên xwe bilehêzî an bêhna te teng bûye tê biçî wê dê. Gote min were kahvaltiyê poça çêkiribû. Ne ye? Poça çêkirine tê biçî mala yenga xwe. Ê çira afiyet bi ji te re vêca poça tê tenê bixwî an em hev re biçî bixwîn? Hûn hûn jî werin. Ê ne bijî min gotiye te tenê were ma min gotiye bê ev xwe gundî û cîran û qemercî ev qebehete hemi gotiye te bîne lê we nabije çunku çira we nabije çunku eşîra qerşîra misafirperwer in û mêvana hijî dikin û derya we ji hemî kesî re vekiriye ne we ye? Ê de kam biçî yallah ya Xwedê em ê biçînin yan gote ka çi çêkiye em ji xwe li dawete vir digero û yek raz lazim e ke temaşevanên hêj em ê biçînin yan go rûken û em ê biçî poça bixwî û em ê taşte bixwî. Ma ved nîrvahî nigo ji xew rot bin ne waya? Ê de baş e rûken. Baş bî me tu dîtî rûken em ê hêceta te em ê taştê xwe jî bixwî ça xwe jî vexwî em ê hî jî vada bigerin baş e. Ê de baş e. Yenge çonî tu baş î şila? Gelek xeyat e. Min çawa ne baş e. Her hebî. Me bo kolonên hedo çend nêrînên milet me distando. Gelek xêr hatin ser. Rûken jî şîva hat wele rûyê xwe yê ken. Me got rûken tê kî va biçî got ez ê biçim mala yengo xwe ev zê poça bixwe. Belê gelek xêr hatin ser çava. Me jî got em jî hevalê te û kerem ke em biçin. Ser çava hatin gelek xêr hatin ser serê. Çawa yî tu baş î şila? Çava hûn çawa nin baş in? Jiyan çawa dimeşê hûn çi karê dikî? Baş e şükür baş e îdare ye. Tu çi karê dikî tu yanî Roja min, roja te gunda çawa dibû? Xwedê baş e, şolê malê ye, îş keda biznê ye, şolê malê ma de çi îş e bîtir? Mesela îro heta vê saetê te çi îş kiriye? Xwedê min qehal tê çêkirî û wişînî re min heziriya malê temîzlîkê ken. Erê Xwedê. Temîzlîk alîkarî hebe em jî alîkarî hebe bikî. Çavan gelek xêr hatin. Rûkem ra baş stranekê jî bijî dengê gelê xweş e. Oo, ji xwe bil tam temam e. Temaşevanê hêja îro ji me re lê hat. Hem em poçê xwe bixwî, hem rûkenê ji me re stranê jî bijî û kerem ke de bijî. Çiyayê Cûdî mij dûman e, hawar gel hatî mîvan e. Çiyayê Cûdî mij dûman e, hawar gel hatî mîvan e. Felek mala te xirab e, destê rastê birîndar e. Havalo havalo havalên gel ha tu şehîdê Kurdistanê de. Wey tu her hebî em spasiya te dikî tu gelê sax bî tu rûgeş bawer ke îro te bernama me te reng dagê te rewş dagê tu her hebî rûkeniya xwe yanî bawer bike gundê Giremûsê de em erd û ezman bigero yekî hûlê hem stran bî hem rêber me tu kes nadîto eve me tu dîtî rûgeş tu her hebî. Eyvallah. Sax bî spasiya te dike. Bê temaşevan hêjî hêjî em gund digerin çend nêrîn û gotinên dayik û xwişk û birayên xwe em ê bistînîn û kerem kirin em hev re herin mal de em ê poçin poça baş xwe em hatine yên rûgeş yan goyê çêkê em ê poçin xwe jî bixwî em ê bernama xwe dewam kîn. Bira Xwedê quwetê bide te. Tu çawa tu baş î? Merheba ji te re. Tu baş î inşallah. Sax bî. Gelek me em xêr. Navê te bi xêr? Dogan. Birayê Dogan te nefel û unce danî be hêstire bûs ne waya? Belê. Xwedê quwetê bide. Tu qedê wî taze digirî ha? Erê walla bila ev qedê me nizanim bigî. Gelek şahmoz e. Erê walla. Walla vê çilê kanûnê ev nefela hete danî ber. Walla gelek keyfwê bî û gelek hor bibe. Bawer ke Xwedê Teala dev û ezman bida vî hespê. Hespe wan hêstir e? Hêstir e. Hêstir îşte me ewilî jî got hêstir. Ema maşla hêstirê te spehê Xwedê Teala dev û ezman bida geyê dua bikira ji te re. Erê walla viya bi dua. Xwezî hemî kes wey te Hûlî fekira hesp û hêstirên xwe. Erê walla em bo xwe denê me zivistan e em giyayê denê oncê filanê em denê. Oncehî heye ne waya? Em oncê filanê denê. Şiva çilê konûnê em maşallah hî berf jî nehatiye vêde. Ya bî tu bikî berfe bibore zozanên me xweş bibin ne waya? Erê bi xwedê viya bî bo berfê filanê jî befir dê mayê tin va heyv va heyvek du dî. Rast e. Vê cam hêstira me jî ber sarmayê filanê em dikene di govê ve. Îro hêstirê bûs tu pê çî zûzanan tu naçî? Ne em naçin. Tu naçî. Bihariya filana bo giyay. Bihara erişte biharê dibîjî. Hûn diçî ne? Em çinê. Em çine giyay bêza bîkê ve em çine çiyay ji ber gundê. Hêlis, kîvare, bî hemî hene ne weye? Hemî yê tên va çiyayê. Tu kî de kî de digerî dema tu çî? Xwedê hema min va çiyayê digerim. Navên wa tê bikoş me re bijî yên tu bizanî. Rexê Ercocê, yê Ketînê, Gilalteyê, Kahnî spiyê û kahnî kêloyê berda. Berda hemîşko. Me got deqene yê ji gund koçber bîn ve sê çend salan e navên wa zûzana seh bike hem keyfa wa bê û hem jî yên nehatî diqehirin jî ez baş dizanim. Belê abim. Wala firfira hêstirê bûze maşala têr xoriye vê çilê kanînê vê nefela ber û tu her hebî tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Abim xatirê te ser çava abim. Gelê sax bî. Spasê te kî baş. Gelê sax bî tu bibînî xêr û xweşî de. Ser çava abim xêr û selamet. Temaşevanên hêja em nexweşka xwe ne gundê Giremozê em jî vê de re borî me rênî yê nanê tanîrê çêdike. Xwişka min navê te bi xêr? Navê min Sueyda ye. Helî bê? Sueyda. Sueyda. Belê. Bavê gundê Elkê. Belê. Setkarê min Söylemez dîtibî lê navê te xwedî xerîb min got vê dê seh kir. Ya navê min Sueyda gelek xweş e ma tu yê jî Zibeyda Sueyda ferq nîne. He hema. Sueyda. Belê. Ji got xwişka Sueyda. Ez her dem sata nû ya dibîne du xwişkên me nanî çêdike. Maşallah tu tinê çêdikî tu ne hewceyê di duayî. Erê bi Xwedê kesayî nehate halê me ez ev tinê me ez di malê de êkib tinê me. Yanî te got gundî û cîranê an te got hewce nake ez bijî wa. Wala min gote hevala xwe belê em gote vasa ya dewî kolanan me li got ez yêm. Hîn nehatiye. Wala ew jî mala xwe li hev dide. Me hilme kar û barê mala xilas nabe. Îşê mala ne xilas dibe ne mû zanim û çi kiriye. Erê walahi erê bi Xwedê. Bêca çêkirina zehmet e ne zehmet e. Dadaş hele ez xaniya ez kem. Ez Sueyda me li gundê Aşûtê. Belê. Min aşû vêrê kirî. Ev hemî mirovên min in, pismamên min ev e 88ê min aşû vêrê kirî. Maşallah. Erê bi Xwedê min çar eyalê tên du kurê difehema min ê tê sê yekî biçûk e du mezin in kiçek. Çar eyal min ê tên. Aşûtê hatî. Belê ez aş Aşûtê hatîm. Ser çava tu hatî. Teş Xwedê ji te Zarokê te çi karê dikin çi îşê dikin? Xwedê zarokê min yê mezin ê iskanê min e yê mektebê dixwînî tev sale yê mezûn bûyî. Ser xêrê be. Vê dî jî şol diketin. Zelamê min jî çi şola naketin hima rêncberî ye. Erê bi Xwedê biznî be xwe Xweda hinetken. Eve jî hinda sal hindî bîram tê te za lêre. Ema aşûtê nêzîk e ma tu car naçî mal babê. Lêl teqekê. Erê bi Xwedê be yê me şû kirî hema görücü usulî me şû kir. Jiyana berê xweştir bî an ya niha? Xwedê jiyana berê xweştir bû. Te hewe çi dikir hewe çawa jiyan dikir? Hema jiyana berê pazî per bû, mêj bû, hêgivîn bû. Gel ev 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 ewe nebû, ev giranahiya filane nebû. Hemî tişt bo lixî bû. Em çanda me bi herekê ji me bi tecwêrê bizin hebû. Me mêş hebûn, hêgivîn bû, spiyatî bû, gelek xweş bû, erzanî bû. Bes ev du sala maya bûye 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 qeyraneke gelek mezin. Erê Xwedê, erê Xwedê me dî. Hemî tişt giran bûye. Hemî tiştê giran bû. Xwedê me jî em jî berê çone bêrê, em çone va derdolê jorê min man. Em spêdê çon bizingele bû, em netan nexwarê. Derdolê me jî ji bî zozanan e. Çiyan me em naçe cey zozanan ne gelek nêşxweyî te rê xweş. Hemî dema befir heta havînên mîn te li wêrê. Em çi nava jiya eva çiyayê joyê dêne gilal te. Gelek taziyey xweş e. Em ê çi newêre min mane li wêrê heta min seharê çon heta êvarê min mane li wêrê me penî û masa xwe çêdikir êvarê min tan nema. Xwezga wa roja. Erê xwezî sed xwezî kê tingê vê gavê no herekê ya boy giranî yekê an du an sê tey Me em vê em ê rabin em hêdî piya naçin. Xwedê bi xwe şêrê me pazûnê dane pişta xwe tenekê xwe û hêvênê xwe û zadê şivanê xwe û zadê xwe me dane pişta xwe min çûn. Vê gavê erebe tê têrê em pê xwe dikin erebê de cayê de erebe me bi xwe tîn te derê malê wê. Vê dema hûn diçin hingî heval bêlî te digotan stran digotan ne waya welê keyf hebî zewq hebî xweşî hebî. Vî zemanî dinya gelek nexweş e. Tu zanî xemê zêde bûn. Nanan pê ve sot. Nanê me jî şewatî temaşevanê. Em wê ji te xweliyê ve temaşevanê jî me nanê xwe jî şewatan Xwedê piç jî bî qirig û qiji. Em wê ji te xweliyê de hêdî bîra me nan nehat. Xwedê be me sê nan şewatandîn. Hêdî nê xetanî de deqene neşewata. Em ê em ê xwe ji hev safî bikî nîgo nanê xwe bipêjin. Xwedê berê zanî xem hinde nebûn. Ev dêmînî ji xwe bi du sê sala xem gelê zehf bûn. Me berê min çone wê me strane digotin yê dil xweş dahwet dikir. Em ê piya bi xweşê re min çon me dest avite strana yê kenî ba sohbeta xweş ba ye. Vê gavê no. Vê gavê xeme xiyal e, giranahî ye. Hemî sixintiyê tindê ne. Hema hev ma sixintiyê di vê giranahiyê heçku me herû. Tazî vê de jî heye, dilnexweşî jî heye, pîşon hûn mehekî ew ê xwe. Birakîm gelek be keftî bû vê şa giran girte ve du sal e esma hêja di xema wî de. Ve pismamê min bû Pirkê Ihsan gelek be keftî bû. Erdalê wî jê vê êşa koronayê girt qurtar nebû. Hema hat vê vê salê de sê çar pênc lawê law çûn. Yê gênc. Hêja dilxweşî nemaye. Rast e tu bibînî xêrê xweşî de xatirê te tu gelê sax bî tu her hebî. Me sê nanê te jî şewatan qusê. Ev nanê tanûrê û sêgo panîrê çiyayê gilate û va zozanên xweş û çayê qaçax mo vexwe û mo vê pî sêgo panîrê xwe bixwe 500,000 car ji hamburger û dûnerên Ewropa xweştirin temaşevanên hêja. Îşla bibe nesîbê hev hemî çika. Hûn bên Mezopotamya, serva kanî û rûbarên he, serva tanîrên he, nanên tanîrê germ bi hûn bibe nesîbê hemî temaşevanên hêja. Navê min Hesen e, ez kurê Yusuf im, ez xelkê vî gundê me, ez gerê Musî me. Se her du çavê min eşîra qeşîra ne saz. Eşîra qeşûra bêne gundê me gerê Musî. Ez jî gerê Musî me. Holî baliya me ev kişand ev der aş e. Ev aşê he kengê çêbiye gelo? Beriya hemî em gelê pê keyfxweş in hatina we hûn gele bi xêr hatin ser çava hatin. Sax bî spas. Ev aşe aşêt falan e. Yê zemanê falan e ev aşe. Li vî gundê me yê Geremûsê 12 aşe bû. Birayên me yên Hristiyan yanî. Birayên me yê Xiristiyan 12 aşe li vî gundî bûn. Heto berê xwe de gundî hoy tang e. Tu dibêjî mesela araziyê wî kêm e, ne gundekî berfirre ye. Bes 500 mala di vêrê de jiyan dikir. Yê Xiristiyan e. Heke tu biçe serê gundê me vê gavê jî kavlê tu hat belî ne. Her parçeyeke araziyê ho sê mala çar mala jiyan pê dikir. Ev aşe li gel vî ev aşê 12 ye. Ev parçeyê arazî heta binya vî çelî jî balî vî gundî ye muqabilî Elemûnê. Hemiya li va aşa kirine garis, kirine ceh, kirine dexil, ev tiştê ho bo xwe çandin dikir û li va aşa hêran kirine ar û jiyara xwe pê dikir. Bîra te tê ne waya? Bîrhatina min ho ye va aşa hemiya êk tenê mamekî min digotê Xidir hem mamê min bû hem mazê me gundî bû. Aşê wî ava bû bi zamanê me jî me dexil lê dikir da hêrandin. Me ew tenê dîtibû. Ev ê dî hemî ne bi zamanê min in ev aşê dî ev yazdê dî. Jiyara vêrê jî ku bi zamanê me hindî bîra me tê li ser vî hidûdî bû. Gundê me zaten arazî kêm e heywan cilix hebû. Piştî hingê ji wî heywanî tişta ta penîr ba mesela gûz ba tiştê firotinê hemî me dibe lêra qir firot. Jiyara me ser vî tiştî han nû çonî bû. Ev çar pênc sal e dewletê ew tişt hemî yê men kirî. Çi tiştê we nemaye. Xwedê jiyara vêrê yê gele vê gavê pêşeş bizin deh bizinên may bo kevçekî mastî. Neşên pazî jî xwe dan ken. Dewletê hind qeder sıkıntıya day û ne zozan hêlaye û ne yayla hêlaye huma min hêlaniya di gunda de. Tu sax bî em spasê te kî birayê Hesen. Me wextê te jî stand qusê nerêne tu her hebî. Çi wexta hûn bên hûn ser serê me bên em pê keyfxweş in. Em li benda hewe ne her mehê neqlekî sera me bidin. Tu sax bî belkî wextê me ew qet tune be em mehê cargê bê lê bawer bike ji Xwedê ez her dem mêrkar e nêv milet da nêv eşîra qerşiya jîrga mamxura gewda her dem dema ez tê Beytüşşebab yanî elkê û quleban ez her dem wextê me hebe ez dixwazim vada jiyan bike lê mehlîme hemî dem û nabe nasîb. Ser sera ser çava wextê canlî em hewe nebînin jî televîzyonê de em hewe dibînin wekî canlî me hûn dîtî. Sax spasê te kir rast e bira. Ser serê me hatin gotinek di hewe hebî. Tu her hebî bibinî xwe xweşiyê de. Ser serê me ser çavê me hûn gela bi xêr hatin ser çava Xwedê gel hewe bît înşallah. Navê te bi xêr? Rana Ahmed. Xwişka Rana Ehmed. Rana Ehmed wey navên Başûr û Rojava ne. Sankî tu ji wê de hatiyî ne weye? Belê ez ji wê re hatî. Tu ji kî de hatiyî Başûr an Rojava? Ez ji Rojava hatî Qamişlo. Serçava tu ji Qamişloa rengîn, pîşbeyê Misêbîna rengîn, tu heta binya kat û eşya qeşya gundê Giremozê tu serçava hatî. Deşta razî bitin, rehmet bûna bitin. Tu vê de zelimê te vê de yanî tu vê de zewicî yanî tu ji Qamişlo hatî vê de. Belê. Ve çend sal e tu vê de? Eve hefta. Vêca vê de xweştir e an wê de. Zaten her du der jî xweş in. Ne wele? Bes çêl û çiyayên vê de, kanî û robanên teht û va de heyîn, wa de tune ne wele? Belê. Te vê de çawa dît û te wê de çawa dît? Xwedê zate memleketê her însanî pê xweş e. Ma vêrê jî xweş e, min beyan kirî gela xweş e vêrê jî. Belê. Tu her hebî. Bijo me fekir tu telefona te ber guhê te tu li nêva darên sîvara çûyî holê tê holê tê. Bijo min mereq kir. Min got ev eceba min zanî tu xerîb î. Eceba ev ji kî de hatiye holê derd û kul û holê telefona taxîbe. Te kî taxafte holê? Xwedê ez gel malbabê daxiftim. Belê. Ev e malbatê te televîzyonê de bibîne û dê bijo roja min telefon dayê heva wê roja ew jî hatin vê de. Erê wallah eynî we ye. Te wê de malbat hemî Qamişlo ne, ne weye? Bi Xwedê belê. Malbat çi îşê dike, çi ji karê dike? Dê malbat ne li Qamişloyê bû şer li wê rê. Belê. Malbabam hatine Îraqê. Belê, niha li Başûr in ew. Belê, li Başûr. Kî de Başûr in? Zaxo ne, Dihokê ne, Hevlêrê ne, çi de ne? Ya li Dihokê dironitin. Dihoka Dastin a. Belê. Ê Xwedê Teala silametiyê bide we hewe. Hûn hemî wey rojên berê, wey rojên borî keyfxweşî û seyran û govend û dîlana da bê îşila. Xwedê ji te razî bide. Ê de bila tu sax bî û xatirê te tu bibînî xêr û xweşî de. Gelek bi xêr hatin ser çava hatin. Min tişt ji bîr kir temaşevan hêja. Tu cana çûyî va zozanên hewan tu neçûyî? Xwedê ez neçûme medhekê kin Xwedê. Te seh kiriye çiqa xweş e ne were? Ez çûme serî ama ez neçûme zozana falan. Weke va heft sal e tu li vê dê tu neçûyî kêmayî ye. Ev bihara bê xwe li hev bide em ê biçîn zozana Meydan Belegê, Meydan Casîsê, Sara Xelê, Kûr Kemalê hemî hemî dera bigerên. Erê wala. Ê baş e tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Oxir be ser çavê te. Navê te? Navê min Ehsan, Ehsanê Hecî Kokel, em xelkê gundê Geremûsê ne. Ser her du çavê me. Em gelek keyfxweş me hûn nas kirî hûn her hebî. Ser serê min, ser çavê min. Em jî gelek bi hatina hewe bi dengê bota gelek dilxweş û şah in. Em hez dikin her wextekî jî li gel hewe em sohbet û awazê xwe xweş bikin. Sax bî tu her hebî. Me cime fekir tu dora hûr dikî ev dorên he hûlî dehlga te ne ne we hûlî dorê hişk in tu hûr dikî. Hevalê Memed ev darê hişk in yê çirûk in yê daristana me ya serî ye. Em wextê çine nav de em darê hişk û yê çirûk jê ki digirin. Wekî dî daristan li me memnû e. Kes nişê daristanan ter bibrît, midahlê biketin, ew ê tê de biket. Hûn jî ji zivistanê re ne welê? Belê, ser û berê zivistan e. Doğalgaz nîne, komir nîne. Em sobê dara deynin, mecbûr em bo xwe hende dar û manê hişk peyda dikin zivistan. Ema agirên dara gel şê komirê û doxal gazê û ev sopên celanê xweştir e. Bêhna doxayê xirab nabît, gele xweş e, em gele pê dixweş in. Gotinên pêşiyan e, ez her dem tînim ziman bernama da jû nê mila da jû ji kuçe havînê bavî kadînê yê lazim bibe çile û kanînê. Belê belê. Ji ev ne kuçe havînê ev dorên payîzê ne em ê bavî kadînê yê lazim bibe çile û kanînê ji xwe em niho çile û kanînê de ne lê ne berf e ne baran e. Seyê hevalê Mehmet ev ji bo zivistanê ne em jî zaro maroyê me tene çine mekteba em siharê soba tirken em pê Haziriya we dikin û virê dikine mektebê. Tu xwe çi karê dikî gundê me sirê? Tu xwe Xwedê hevalê Memed ez bi xwe biçûkên min ê li Êraqê xweyî şohl in. Başûr in. Belê ew ê li şirketekê de şohl dikin. Xwedê silametiyê bide wan. Ez xwe jî mal vêrê ji ber zaroyên me yên mektebê hege jî de çime Zaxo. Em jî mal vêrê birayên min a hemî li Zaxo. Ferqa vê de Zaxo nakî. Vê de jî xweş e, wê de jî xweş e. Ver jî xweş e, ver de jî xweş e. Axa Kurdistanê ye hemî jî gelek xweş e, xweş û şirîn e. Rast e bira. Ê de bira me wextê te stond belkî kor û borê te hebe hî berf nehatî û îşala berf zî got bê û tu bimînî xêr û xweşî. Hûn li gel me rûnin û sohbetê bikin û em dengê bohta dewam nê em teqîb dikin û em ewa hewe dikin em spas dikin ji bo hatina hewe. Gelê sax bî spas. Ser serê. Ez ê çû niho jî ez digerê. Me fekê dayika me vê de rûniştî ku em ê çendî pirs ji dayika xwe jî bikî temaşevanên hêja ka dayika me çi dikî vê de. Ka çawa ne, ka baş e. Dayê ka tu çawa yî, tu baş î? Gelek xêr hatin dawo. Halê te çi ye? Baş e ser serê min ser çava. Hûn çawa ne? Sax bî dayê ka min ezîz û delal hema tu baş bî? Gelek xêr hatin ser serê min hatin ser çavên min hatin. Ê hûn çawa ne îşallah vezê hewê çawa ne? Keyf keyfa me dayê ka min. Dê keyfê bide te îşallah. Tu ji kî miletê yî, tu xwe bidî nas kin ve çend sal e tu vî gundê? Ve bêje 50 sal ez li vî gundî. Jiyana vî gundê va 50 salên te de çawa borî? Te çi dît û çi nedît? Xwedê dawo me çi nedît? Me ma em zanin em hema zozana bûn, em li gunda bûn, em seferî bû. Em bihara lê da me çûne zozana, em dihatin em du heyva sê heyvan mane li wêrê, em diqulipîne xwarê, em dihane ser gundê dixwe. Behsê xeberî me ev ê ku dê zozana yê pezîlêkê da me ev tiştê dihot kirin kurê me çi dî nedikirin em me çi me nediqediya. Rojên xweş hemî borî ne? Xwedê rojê xweş gelek xweş hemî borîn hemî bûne nexweşî vê gavê da û elhemdîllah hema dîsa ve baş e. Ez ê nisaxim ez ê hatîm pê xwe kirine vê çalê da. Ceyrana leşê min vê cawekî dî jî ez ê nisaxim. Ceyrana te te lingê xwe kênê axê de deqine û topraxleme bê. Belê erê bi Xwedê. Wekî dî baş e. Te şansê gunda hemî tişt heye. Mesela tu li bînayê cê de bi bajara Stenbolê, Îzmîrê, Antalya bawer ke hisretên axê ne. Belê, eynen, eynen. Lê va gundên he, yanî hemî tiştên me hene, ne were? Eynen yeve ye da, werê bi Xwedê hima yeve ye, çî dînî? Diçînî, av didî, dixwî, didî, didî gundiya, didî cîrana xilasbîna wan nîne, her dem bereketa gunde heye. Eynen, eynen kurê min, eynen bereketa gunda li çi erda nîne, ne vî zemanî, zemanê berê ne vî ga, vê zemanî da û vî zemanî hêdiyek bûne ked wer şolî nakin, filan nakin. Xwedê çavê we hema êl kiryarê da û berê yewe nebû. Berê em bi dû terşê xwe ve bûn, me xwe danedikir, me zivistana xwe danedikir, me havîna xwe danedikir. Vê gavê yewê nîne, vê gavê hemî tişt çavê we êl kiryarê kurê min. Erê walla. Dewlet tu her hevî doy ko me. Xwedê ji te razî bî, teşekira hewe dike, min gelek ji te minet e. Tu bibînî xêr û xweşî li doy ko. Xêr û xweşî biçin ser çavên min biçin, gelek bi xêr biçin. Her gava hûn bên hûn birayê ezîz in ser serê min, ser çava. Gelê sipas ser serê min. Bil temaşevanên hêja û delal em dengê Botan îro gundê Giremûzê girêdayê Quleban Eşîra, qeşîra em hatine dawiya bernama xwe. Pêşa rojê de gund diyê cida, zozan diyê cida, bajar diyê cida. Dîsa em pîşberê hewe ne û mêvanê mala hewe ne û silam û rêj here û xatirê hewe.